Bismillahirrahmanirrahim Tiştine hene di Îslamê de merî nikane bike ku ney bi desmê bê. Ku dikê merî desmê bigire berî ya merî niyet bike bi dilê xwe ku dikî desmê bigirî ji nimê re yan dikî desmê bigirî. Gerek merî pêşî de bibêje Bismillah yan bî Bismillahirrahmanirrahim. Dûra wê merî destê xwe bişo bînî ku di rismê de ji we re bîlî dike kefê xwe destê xwe bişo sê caran bînî ku ji we re bîlî dikime di rismê de. Dûra wê hinek av di kefê destê xwe yê rast ke ye û di devî xwe de dawerd bike, vayê jî el-madmada. Gerek sê caran bike. Di devî xwe de bilivîne bilivîne û dûra çe bike. Û dûra wê hêcarê istinşaq bike, av ne dide kefê destê xwe yê rastê ke û pê rayê pozî xwe xînê û bi destê xwe yê çepê jî bi herdê pêçî xwe rayê pozî xwe xînê. Û dûra wê hêcarê serçavê xwe bişo sê caran ji jor de cî ku por derdikeve hetanî binî çengê xwe û ji ji guh heta guh. Bînî ku hûn dibînine di YouTubeê de. Dûra wê destê xwe yê rastê bişoye ji serî pêçiyan hetanî el-mirfeqeyn hetanî enîşkê. Wê carê destê çepê jî wê wergo ji serî pêçiyan heta enîşkê xwe wê vaya gişkî bişoye av bigî deregî sê caran. Her carekê aveke nî. Bînî ku em dibînin ne. Û dûra wê hîcarê serî xwe careke mesih dike wê dûra guhê xwe jî mesih bike. Di mezhebê Henefî de dibê gerek qirkê xwe jî mesih bikî hetanî pêşî ne gişkî heta pêşî lakin vaya delîlê xwe yî pirrî zeîf e. Ez bi xwe nakim. Ez jî Henefî me. Dûra wê nigê xwe yî rastê bişoye pêçî xwe di nêv pêçî nigan kêye seba av bigî derêgeye awarga bînî ku hûn dibînin. Heta gozikê, heta el-Ke'bey sê caran û dû re nigê çepê jî werga avê di nêv pêçiyankê wanî sê caran wê bişoye. Her carekê bi avekê nî. Merî ha jî hebê ku av gihîştekî derê. Wê dûra gupek av vexweye û bibêje eşhedû enne la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh we eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûluhu Allahumma ec'alnî minet tewabîn ve ec'alnî minel mutetahhîrîn. Ewanî desmê xelas bû. Velhamdulillah Rabbil alemîn. Xwişk û birayê misilman, vê YouTubeê ji xenca xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.